Başlık adı altında Ji bo aştiyê jî me bi kurtasî silav kir, lê bi giştî ez bibêjim yên ku dil dane ber aştiyê, yên ku berdêl dane ji bo vê, dua eden qet tiştek jî nekiribin ku ji bo vê dua kirine, ji bo hemû mirovên me bildirerek ez başlamak spasiya xwe istiyorum. dikim. Tekrar hoş geldiniz. Kışın bitip baharın geleceği şu günlerde umudu yeşertmeye Vê gittik. zivistan xelas bû, buhar were van rojan ji bo hêviyê şîn bikin em çûn hevdîtinê. Kütükten kuvvetlidir. Barış filizini, barış umudunu yeşertmeye gittik. Ji bo hêviya Bunun can aştiyê em şîn suyunu, bikin bunun çûn nefesini hevdîtinê. bütün bir ülke kardeşlik ruhu içerisinde Türküyle, Kürdüyle hep beraber Hemû verme welat umudu ve ji bo iradesiyle gittik. xwişk û biratiyê Şimdi huzurlarınızdayız. Bu umudu bi vê hêviyê li bendî ne em jî bi vê hêviyê çûn serdanê, vê hêviyê em ê mezin bikin. Ee, uğrunda geçti. Bundan sonra da böyle olacak. Temenê me di vê rêyê de derbas bû, ji bo em vê hêviyê mezin bikin wê jî ro şûnde jî wisa be. Kadar Beşdarên bi rûmet, mêvanên ezîz û xoşewîst, bi dil û can bi rêzdarî ez we silav dikim. Peyvek fekê Teyranê yî divê êdî kal im. Rastî jî kêmasiyê min çêbibin jî hûn ê min bibaxşînin. Hem nexweşî hem çavê min hebkî kêmasî tê de yî, ji ber vîya wî jî hûn ê min bibaxşînin. Banga Aşitî û Civaka Demokratîk, PKK di sedsala bîstan de di sedsala herî tund û dîrokî de ava bûn. Zemîna ku PKK tê de hat afirandin, zemîna du şerên cîhanê, zemîna du şerên cîhanê re sosyalîzm û dema şer li ser cîhanê de bû. Di vê zemînê de înkarkirina rastiya Kurdan, qedexekirina azadiyan, bi taybetî jî qedexekirina azadiya ramanê li dar bû. Di vê wa teorî, bername, stratejî û taktîkên bandora rastiya pergala re sosyalîst ta sedsalê de ser ve ava bû û çêbûyê. Di sedsalan 1990 de ji ber sedemê navxweyî hilweşina re sosyalîzmê şikestina înkara nasnameya û welat û pêşgirtiyan azadiya ramanê bû sedem ku wateya xwe biguherînin û xwe yê dubare bike. Ber vê yekê ew jî wek yên din hatî dawiya jiyanê xwe pêwîst e bi fesekirin vê heyî xwe feseh bikin. Em Silêman endama PYD'ê me. Li vê de em hemû giyan hev, hemû kewînata li vê de yekê me ji bo peyama Rêber Apo bi rastî heyecanekî û gelekî em heyecan bûn û kêlî kêlî me çopand û me heta ku wext qediya Rêber Apo peyama ku giyand miletê xwe got ez dawa dewletekî aştî em bi aramî û mafê me hebe û em demokratiyet bijîn. Em jî bi xwe em ne em ti carî em şer naxwazin û em tim hedef û ermancê rêberê me felsefa wî fikrê wî na hemî aşitî bû. Ji xwe em li hêviya rojin hêdî hêdî bi pêş bitên. Ew rojaya rojana wê tesbît bike bê heta kîja derecê Ev wek dibêje peyama Rêber Apo ji dinya û alemê da xuyakirin wê bê rûniştandin bi rastî hîn dan û standin hene. Hetanî ku Rêber Apo wek dibêje mafê miletê xwe ev civaka ku pêvgirî dayî hêviya insanayî golê Di şexsê wî de em dibînin heta pêk neyne sed sedî û ne li hêvî ne li gorî. Wek dibêje hêviya miletê xwe be. Ti carî tenazulata nake ji ber ku kedekî mezin dayî bedelên mezin me dane. Ev 26 sal di hepsa Îmralî de di tecrîdekî herî giran di çar sala derbas bû. Yanî ji ew secanê wek dibêje ku xwarin û vexwarina wî na di giyandê pêvê kesik tune bû însan nedîtin. Helbet Rêber Apo fikrê wî na deriyê aşitiyê Şerqil Ewsat û li alemê tevahî ji xwe gotinê Rêber Apo ji me re emr û telîmat in û em jî li gor wê na em ê bimeşin. Siyasetmedarkê ew qasî bi wate ye wek ku ew dizane yanî em em nikarin xeber bidin tiştê ew bêje telîmat in ji me re bingehekî wek dibê bi esas daniye înşallah heta serî jî wê esasê wê xurt be û qewîm be îrada me heye israra me heye em dû keda xwe û taba xwe de ne û em ê bigihên hedef û armancê xwe û serkeftin a me ye û em jiyanek aramî, aşitî ji hemû cîhanê re dixwazin û em silavek germî bêdawî li şervanê xwe yê Qesedê Bendava Tişrînê dikin û em dibêjin miletê Kurd, Ereb, Siryan bi hemû mukewînatê xwe li vê dekê bedel dane, ji bo bedelê xwe bi israr in û heta dawî jî em li ser piyan in.